Ez Serdar Abdurrahman Pîr û xelkê Nahiya Şêraziyê me. Ev e bo me 10 salan em karê hunerî dikim. Li destpêka me li qutabxanê mem qelem risasî şixul dikir. Hêdî hêdî ez zîrek bûm ez ê berdewam bûm heta min kîne elwan zeytî li ser lewha. Min du pêşengehê vekirî, yek hevpişt bû digel hevalekê, 2015 jî me bi tenê ve vekirî 31 lewha. Her du pêşengehên min li senterê rewşenbîrî Şêladizê min ê vekirî, yek 25 tabloya, yek 31 tabloya. Her du pêşengehên min, tabloyên min li ser wênê sirûştî bûn. Çunku sirûştê Kurdistanê yo elmê kirî ku ez ê berdewam bim ser çêkirina wan. Dîmenê ciwanê Herêma Kurdistanê de, sirûştê Kurdistanê dîmenê ciwanê tê de, ez hez dikim hemî gava ez wan nexşînim ser tabloya. Sirûştê Kurdistanê dîmenê ciwanê tê de, min viya ez bigere tiştekî ciyawaz bikem wî sirûştî ne tenê ser lewha çêkem, bigorim bû ser bera, li ser dîwara, her tiştekî hebî eşêm sirûştê Kurdistanê ser çêkem. Zehmetiya wêney li ser bera zehmetir e li ser tabloya. Çunku ber rengî nava xwe zehmeta têkelbûna wî. Çêkirina wênê sirûştî li ser berî zehmetiya wî gelek e. Çunku ez çime ser rîbarî dê lê gerim berekê ciwan ku kê hindê bêt şinî de bema mal ewî berî şûm û hişik kem û heta xwe çêkirinê jî nava xwe te ne wekî lewhe ye zî têkelek nabît Zehmetê wê gelek e. Piştî ez wêne li ser bero çêdikem, min hizireke heye ku ez wêne li ser gelek tiştê dî çêkem. Ê sirûştî li dihatî de. Min divêtin ez bi rêka van tabloyê xwe yê sirûştî, sirûştê Herêma Kurdistanê nîşa xelkekê bidem li herêmê de û li derveyê herêmê.